Navê min Emîne Memo ye, emrê min 60 sal û ez ji Qoşa me. Ew ê Qoşa ye nizam. Hafî Reco ye, ew ê Bîbaka. Kêlekê Bîbaka û ew ê kêlekê hev in e gundê me. Vê tiştî ez tiştî me û ê esasî ê ew ê de ez derdixînim, ez pê şa dibim, ez dîdinim. Ê çandê me ye. İşte ez lê min qeyd dibim, ez jê hez dikim. Li enê xêr e tiştî çandê ye, manê çandê me hinda nebe. Em pir kêf xweş dibin, işte em pê şa dibin. Ji berê de wela me top dikir, min radikir, hîn ew ê dayikê me xweş e, me radikir, me dîdino. Me veşart, işte em manê çandê me hinda nebe. Cem min teşe heye, destar hebî. Destorê me hinda bî, hewanî nihas heye, satil heye, qivik heye, teşe heye, dos hene, êlek heye, lukse hene, fanûs hene, delê qehwê hene, hesp hene. Tiştî hona ez yanî pir lê min qayt dibim û ez jê hez dikim û ez radikim. Kêlekî şer de ez derdikevim timetîkê. Bi timetîk em derdiketin poristinê xwe me dikir heye bi saet çora ber destî sibê. Em derdiketin em piş hevalê xwe dabîn. Em piş hevalê xwe ne çûyîn û ne der. Em dîwar bî piş hevalê xwe YPC, YPG. Em piş gênca de poristinê xwe me dikir, me poristinê toxê xwe dikir, me toxê poristinê miletê xwe dikir, me xwe poris dikir. Yanî yo xew me xew nedikir, em derdiketin gi berf bê, gi baran bê, gi çi bê em derdiketin. Top û tiving dihatin me, em rû diniştin, me korê xwe dikir, me dîçû korê xwe li derve jî dikir, dimnî malê me dikir. Em neditirsîn. Kok. Me xwe bi şehîdê xwînê şehîdê xwe ve hatî girêdan em neditirsîn û bi seroketê xwe. Em derdiketin me karê xwe dikir, em diçûn me meşfê jî me sandwîçê xwe çê dikir, me alîkarê xwe jî dikir, me poristirê xwe jî dikir. Em derdiketin doxî dihatin me em neditirsîn. Kok em neditirsîn. Xêr e quwetê me heye em neditirsîn. Me quwetê dida hevalê xwe, me quwetê ji hevalê xwe jî dibir. Em neditirsîn. Berê de yanî kinc xesale tune bî. Me gi bi desta dişişt. Me bi xesale dişişt, rehet bîn hebî, cefo hebî. Bes wekî dil elhamdulillah yanî çişkê paşê em kêf xweş bîne, çişkê însên bi feraqê dikeve, der dibê. Berê de yanî sehî me gi kor bi destê xwe me dikir. Me gi hewş me digirt, me bi xwe dikûlo. Me bi xwe bi sehrî ji me dikûlo. Eyn mesel Kurtî di ewe de me dikûlo ê kerîzo. Yanî me nedigot em mêr in, em jin in. Jin in me korê xwe bi destê xwe me dikir. Kurtî sehrîncê me bi destê xwe me kûlo. Me avê xwe berda, me bi xwe çêkir. Yopiyê ez bin destê yopiciyê ez dişixilîm. Min digot ê min e. Ez bi îşekê nedihesîm, bi rehetbînê nedihesîm. Min bi xwe karê xwe dikir. Wela heval çand esas e. Qiçikê di me me nedihîşt têkevin modê. Bi çandê xwe bi hatî girêdan. Bi bi silûbê xwe yanî rind bê. Ê çand esas e. Çandî mero esas e. Wekî çû şûrik ereba heye dibên melo esil gerek mere eslê xwe hinda neke. Eslê me çand e. Çandê me û bes. Teqlîdê xwe me re dûr nekeve, me re tê helandin. Me re tim yanî ser ewê xwe çandinê xwe daye. Her kes rîsalî min ji kijan jinê hevalê di me hebin, min re a ji çandê xwe hebin û qiçikê xwe jî fêr bike. Mila ki kevçîk bê tu zanê ê çandê me re ye. Efrînê nokna hona bîye Tirko destê avêtî ser çandê me. Ci eserî me li Efrîn gi talan kirine. Xwedê îflah neke ev Erdoxana înşallah. Karî tiştê me li ku ye? Çandê me li ku ye? Em çiqasa bang kirin bi şev û bi roj û înşallah pêkê werê. Înşallah. Li nokra li Efrînê gi ci eserane gi talan kirin. Erdogan gi talan kiriye. Her bûstikê, her ewikê, gavekê gi talan kiriye, gi biriye. Esasa tu mehê xwe li Efrîn de gi îştê di wê civê eserinan e. Tu mehê xwe hebe. Îna nedikir Erdogan. Têkeve Efrînê û Efrînê me bibînê.